Tiştekî din heye ew jî serkeftineke din e lê ne di xwendinê de ye, di warekî din de ye. Ew jî gelekî muhîm e. Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê mezintirîn pantolon li cîhanê dirût ku dirêjiya wî pantolonî 70 metre ye, derbasî pirtûka Guinnessê bû. Ev yekemîn Kurd e ku ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Guinnessê bûye. Navê wî Xwendekar Keleş e. Xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Modelîst e, terzî ye. Bi dirêjiya 70 metroyî Pantolonek dirûtiye, dirêjtirîn, mezintirîn pantolone li cîhanê, derbasî Guinnessê bû. Xwendekar 44 salî ye, xelkê Qamişlo ye, ji taxa Hilêliyê ye, 11 sal in li Swîsere dimîne. Ev pantolon ew dibînin, xelkê Swîserî wî pantolonî ji kamyonê derdixin, radikin bi merasîm. Bi merasîmeke mezin îro xelkê Swîsere pantolon rakirin û li kolanên bajêr gerandin. Di merasîmê de hem alên Swîsera hem jî alên Kurdistanê hatine rakirin. Ev ew pantlon e ku xwendekar dirûtiye. Pîroz be li ser xêrê be spas ji bo Mihemed Zîto û derhêner Înet Kor Nasan ku ev dîmenên we di ekranê de dîtin, girtin û ji me re şandin. Ez ê biçim Swîsera ji bajarê Luzern xwendekar Keleş li gel min e. Xwendekar li ser xêrê be bi rastî eferim bravo ji te re. Dikarî ji min re bêjî ev pantolon çend metre qumaş e? Çawa ev fikre hate te, tu vî pantolonî çêbikî, te ev qumaş ji ku derê anî, te çawa dirût? Hinekî ji min re behsa pantolonê xwe bike. Ne pantolonê te li xwe dikî, pantolonê ku te dirûtiye. Erê ser mesela pantolonê xwe jî vê spê çîrokek me çêbû. Heval min Swêsrî ez vê spê ji xwe çêbê dim nerasanim. Ez saet heftê sibê heştê sibê ez çûm cê cê ana pantolon lê dibînin. Ez çûm êdî hevalê mana Pîreka min ji min re got go pantolon li xwe ez tena şort bûm. Ez çûm tevda şort xwe kirim min got yaw min got min giştim şort ez tenê pantolon ja meselê pantolon pantolonê xwe kirine bisa pantolon gelekî mezin pantolonê mezintir dinyayê de ye heya 2027 jî mîne pantolonê herî mezin dinyayê de. Aha. Û a heya gor fitraka me û Guinness Record heya 2027 mîne pantolonê mezintir dinyayê de. Piştî 2027 ne munafese ve dibe çünkü dim. Yani ev pantolona weke digîne pirtûka rekor ya Guinness ya nav dewletê heta 2027 edî ji vî pantolonî mezintir nabe were çêkirin li gora eqda kontrat fetraga ku te li gel çêkirî. Baş e çend kes hinek malumatan dixwazim bizanibim. Çend metro ne? Çend rojan bi te re dirêj kir? Çend kes tê de xebitî? Kesê bi min re xebitîn ew giya hejmara wan a nêzîka 50 hebî. Li gor hevalên ê mesûlê ê Didî li vê derê hemû tişt mêldin kirine, kesê tên alî me dikin beriya wê na diva mêldin bikin nav wana ez di hundirê grûpkê de me erê pantolon sax min dirûtî min tena xwe dirûtî lê hevalên wana hene herek mesûlê qismkî ye ew Patrick jê didim Patrick Koreşlas ew mesûlê ê tescîlê bû ê deng bû ê vatişma tişta bû hevalê me Alphonse ew ê mesûlê ev karnavala îro çêkiribû Rebecca ew mesûla me ya elamî yanî me ser xwe me tişt me wesaandine gor Patrick ji min got got nêzîka yanî nêzîka 50 hebî tev kesê Kurd dihatin alî min hevalê min Kurd jî hebûn roja cejna Newrozê 21 Newrozê 21 Adarê me hişt bes Kurd tenê werin cem halê salê alîm bikin. Ew jî xortin hevalên bûn ji Qamişlo bûn, ji Dêrikê bûn, ji Efrînê bûn. Me tenê meşekên rojkî xas ji bo Kurda bû bi ala Kurdistanê me li salê me eliqand bû mişkile cem hevalên min Swîsrî jî tune bûn. Belê. Lê wekî din êk alîkariya min kirin tev di hevalên min Swîsrî ne. Çend ev ev pantolon wê li ku derê bimîne? Yanî ev li ku derê tê biparêzî? Tê vî pantolonî çi bikê piştî ku te dirût û derbasî Guinness bû? Pantolon me dirût 105 saeta di nîv saetê de me pantolon me xera kir. We xerab kir? Belê me xera kir. Pantolon ji ber evaya diva bibe 12,000 çente jî çêdibin. Ev çente jî sponsorin hene. Ji ber Guinness çênabe tu tişkî çêke û tu bavêje. Û cihê wî jî li cîkî tune yanî. Guinness xwe jî ji mir got me pantolon ji waşa dî wê London wê bê erdandin. Pantolonkî biçûçik e ew 70 santîm tenê yî. Lê pişkoka wê name çêkirî ji pişkoka wê ne gilkî spîsyal e. Ew ji texta hatî çêkirin ew ji hevalkî me Biyo Sinavî ew wîna ji me re çêkiriye. Ew pişkok wê bimîne gemeynte beledî. Beledî. Ya bênim li ser cih beledî. Gemeinde ne gemeinde li cem we jî gemeinde. Em bê gemeinde. Baş e gemeinde. Gemeinde cih beledî yani. Taybetî wê ha wê nêzîka 50 salî wê ew pişkok wê bimîne li wê dirê eridandî. Li ber sermê li ber baranê gelkî tişkî gelkî spîsyal çêkirine û kesek hatine alîkariya min jî kirine bi min re xebitîne di kontron de wê navê wa jî tev li ser wê pişkokê were danîn. Nivîs. Baş e hûn te got em ê çentan jê çê bikin. Hûn ê wan çentan çi bikin? Belê. Hûn ê bifiroşin? Ew çentana ew çentana berê ew sponsor in hene êg meselen ez xwe jî xwedî fîrme me fîrma min jî heye ez jî ez xwe jî sponsor im ji xeyrî bîno me ez kontron jî çê dikim. Ew çentana me rewka ji xwe bike diayê bes perêk aîdatê wê natên tişek ji me re vedigerin ji kontron ew beriya ez dest bi meşrû jî bikim Min ji grûpa xwe got bîno ev peryanên teberrayê dikin ji cemiyatê ABR e. Meselê plastîk em dijî plastîk meselen cemiyat hene kar dikin behra paqij dikin, çema paqij dikin. Ê hene dara dişînin meselen li cem el Qamişlo ji meşrûa kabû xortna dest pê kiribû qela Çehlêliyê meselen wa ji dar çandin ev jî dikeve dimnê Îhtîmamatê ê me ê ku mesela em karin va pira em jî bidin hinkî din alîkariyê war bikin cemiyata meseleyê plastîk wana hebikî meseleyê kurmancî min nizan nima zan bêjim bi erebî jî min nizan. Bravo ji te re ku tu ji Hilêliyê derkeve. Ez çûme qelacê Hilêliyê. Xelkê Hilêliyê jî bi rastî xelkekî gelekî gelekî baş in û mîvanperwer in û Qelacê Hilêlî jî gelekî naskiriye. Spas. Neçûyê ne? Ez berê çûm. Berê berê ez çûmê bes Qelacê Hilêliyê ez. Qelac neçûye. Ser sînor ez. Hîna neçûmê de. Xwendekar kêfxweş bû. Ez xwe jî Hilêliyê me. Tu Hilêliyê yani mebesta min vê dawê neçûyê. Spasiya te dikim, spasiya qenatê Rûdaw dikim, spasiya her Kurdkî welatparêz dikim û Mihemed Zîto û Înayet jî spasiya we gelekî dikim rastî jî gelekî teebîn ew jî îro cew li cem me jî ne gelekî xweş bû ewana jî teebîn. Dîmenên gelekî ciwan girtin ji me re şandin. Berê berê gelekî jî saeta we xweş saeta we jî xweş we gelekî. Tu her hebî xwendekar zor zor spas ji Swîsre ji bajarê Luzern li gel min bûyî modelîstê Kurd bijî. Ser sera ser.